Artêşa dewleta Tirk ya dagirker li ber sinorê gundewarê Serêkaniyê komkujî pêk anî, çar kes mirin û pênc jî birîndar bûn. Di roja 98an de Nasir Yaz rakirin nexweşxaneyê, yekê Adarê girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê yên li Tirkiyeyê wê dest bi greva birçîbûnê bikin. Zarokên Êzdî yên hatine rizgarkirin diyar kirin ku hîna gelek zarokên Êzdî di destê DAIŞ'ê de ne. Gerîleyên HPG'ê li navçeya Bazîdê çalakî pêk anîn û şeş leşkerên dewleta Tirk ya dagirker hatin kuştin. Serokkomarê Îranê Hesen Rohanî ragihand ku ew îstifaya Mihemed Cewad Zarîf napejirîne. Ji navenda nûçeyan ya Ronê TV dema xweş be bînerên hêja me bi ser nûçeyên xwe dest pê kir niha jê berfireh ya nûçeyên me yên danê êvarê. Dijminatiya dewleta Tirk ya dagirker bi gelê Rojavayê Kurdistanê re dewam dike li ser sinorê Dirbêsî û Serêkaniyê. Artêşa Tirk ya dagirker êrişê komkujiyek pêk anî çar kes qetil kirin û pênc jî birîndar bûn. Artêşa Tirk şevê din di navbera gundewarên Erat û Feqîrayê yên di navbera Dirbêsî û Serêkaniyê de malbatek gule baran kirin. Ajansa Hawarê ragihand ku çar kes hatine kuştin û sê ji wan jin in û pênc kes jî birîndar bûne. Ajansê navê kesên hatine kuştin jî eşkere nekiriye. Aniha yê navê birîndaran jî dispêre nexweşxaneyê û ev agahî eşkere kirine. Mihemed Ehmed El Casim ya 14 salî, Xedîce Abdullah Omer a 65 salî, Abdullah Mihemed Seyd ya 22 salî, Xewla Hemîd Ewade ya 16 salî, Rohlat Îbrahîm Mehmûd a 25 salî ya dayika du zarokan. Kadroyên tenduristiyê nexweşxaneyê Selam dan zanîn ku Xedîce bi pênc fîşegan birîndar bûye û rewşa wê ya tenduristiyê giran e. Rolat Îbrahîm a li nexweşxaneya Roj a Serêkaniyê û Xewla Hemîd a ku rewşa wê giran e li nexweşxaneyên bajarê Hesekê tên dermankirin. Birîndaran diyar kirin ku di dema dixwestin derbasî Bakurê Kurdistanê bibin, artêşa Tirk ew gule baran kir û ev komkujî pêk aniye. Her roja ku diçe vîn û îradeya çalakiyên di greva birçîbûnê de bi hêzeke xurt dewam dike ji van çalakgeran pêşengên çalakiya greva birçîbûnê Hevseroka KCD Leyla Guven Di roja xwe ya 111an de ye, Komîsyona Dîplomasiya Tevgera Jinên Azadî TJA'yê bi armanca piştevaniya bi Guven re wê yekê Adarê li Amedê formekê li dar bixin, li aliyeke din jî wê berxwedana girtiyên siyasî li girtîgehên dewleta Tirk ya faşîst derbazî qonaxeke nû bibe, ew ê hemû girtî di yekê Adarê de têkevin greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger. Hevseroka KCD'ê Leyla Guven bi armanca tecrîdkirina Rêber Ocalan bi dawî bibe, di heştê Mijdara 2018 de ket greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger. Leyla Guven tevî rewşa tenduristiya wê ya xerab jî lê dîsa di berxwedana xwe de bi israr e. Leyla dibêje, heta daxwaza wê ya rakirina tecrîdê bi temamî pêk neyê, wê çalakiya xwe dewam bike. Ji bo vê jî ev 111 roj in bi biryardariyeke mezin çalakiya xwe didomîne. Bi heman armancê heta niha li 62 girtîgehan 328 girtiyên siyasî di greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger de ne. Li ser navê girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê Denîz Kaya nameyeke şand. Denîz Kaya di nameya xwe de wiha dibêje. Em radigihînin ku ji yekê Adarê û şûn de wekî girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê li hemî girtîgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi awayekî hemwext. dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger bikin. Çalakiya greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger ku em ê yekê Adarê bidin destpêkirin, heta ku tecrîd tê şikandin dê dewam bike. Ji bilî rêbertiya me, tu kes nikare me ji berxwedana me vegerîne. Em bang li hemû parêzvanên demokrasiyê, rewşenbîr, nivîskar û rêxistinên civaka sivîl dikin ku bibin dengê berxwedana me. Hevserokê Konseya Rêveber a KCK'ê Cemîl Bayik têkildarî çalakiyên greva birçîbûnê ya bi pêşengtiya Leyla Guven ji Radyoya Dengê Welat re axivî. Bayik diyar kir ku Leyla Guven, Nasir Yaz û berxwedêrên din ên greva birçîbûnê destaneke dîrokî dinivîsînin û got, Ev destan wê bibe bingeha destaneke mezintir a pêşerojê. Hevserokê Konseya Rêveber a KCK'ê Cemîl Bayik têkildarî çalakiyên grevên birçîbûnê ya bi pêşengiya Leyla Guven ji Radyo Dengê Welat re axivî. Cemîl Bayik berxwedana grevên birçîbûnê ya pêşengtiya Leyla Guven, Nasir Yagiz û hevalên wan weke destanekê bi nav kir. Îro bi pêşengtiya Leyla Guven, Nasir Yagiz û hevalên zîndanan û yên din destaneke mezin tê nivîsandin. Her kes vê dibîne û tîne ziman. Ev destan jî wê sibe bibe bingeha destaneke mezintir. Bayik diyar kir ku ji bo piştgiriya berxwederên grevê divê her kes hewl bide bi hev re tevbigere û wiha got. Pêwîst e em têkiliyên xwe bi hevalên zîndanan re xurttir bikin. Dikarin biçin ber deriyê zîndanan, bimeşin, kom bibin, çalakiyan bikin. Ev malbat lazim e xîtabî civakê, hêzên demokrasiyê û sosyalîst, huyumanîst û saziyên mafên mirovan bikin. Dewlet pir ditirse, pir lawaz e. Dixwaze bi êşkence û zulmê pêşiya vê çalakiyê û gel bigire. Hinek parlamenter bi tenê dimeşin. Helbet wê dijmin êrîşî wan bike. Ev parlamenter îradeya vî gelî ne. Lazim e li îradeya xwe xwedî derkevin. Dema ew dimeşin, lazim e gel jî bi wan re bimeşe. Hevserokê Konseya Rêveber a KCK'ê Cemîl Bayik nirxandinên xwe bi banga mezinkirina têkoşînê bi dawî kir. Me tişta ku wenda kirî, kiriye, berê me her tişt wenda kiribû, bi têkoşînê qezenc kir, em ê bi têkoşînê biparêzin. Leyla Guven beriya her kesî ev fêm kir. Her kes jî li dûra wê kom bû. Her ku diçe dostên wê jî zêde dibin. Her kesên ku di nava vê têkoşînê de cî digirin, ez wan silav dikim, serkeftinê ji wan re dixwazim û dibêjim em ê bi ser bikevin. Nasir Yaz ê ku ev 98 roj in li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan li nûnertiya HDP'ê ya li Hewlêrê di greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorvegerdeya rewşa wî giran bû û ew rakirin nexweşxaneyê. Hevseroka nûnertiya HDP'ê ya Başûrê Kurdistanê Muzeyen Güneş jî li ser rewşa metirsîdar a Yaz agahî dan. Berxwedana endamê nûnertiya HDP'ê ya li Başûrê Kurdistanê Nasir Yagiz di roja 98 an de ye. Ji ber rewşa Yagiz giran bû, ew rakirin nexweşxaneya par a li Hewlêrê. Niha Nasir Yagiz di bin çavdêriya bijîşkan de ye. Di saetên piştî nîvro de rewşa Yagiz giran bû. Têkildarî rewşa wî Hevseroka Nûnertiya HDP'ê ya Başûrê Kurdistanê Muzeyin Guneş ji ajansa Rojnews re axivî. Guneş diyar kiribû ku îro careke din rewşa tendirûstî ya Yagiz giran bû û jiyana wî niha di xeteriyê de ye. Guneş herwiha bang li hemû hêzên siyasî û gelê Kurd kir ku ji bo Nasir Yagiz û hevalên mîna wî di giravê de ne negihîjin şehadetê, divê rabin û helwesta xwe li hemberî tecrîdê nîşan bidin. Guneş ragihand ku êdî Nasir nikare bi rê ve biçe û çavên wî zeîf bûne, dilê wî hêdî hêdî lê dide û êdî nikare av û şerbetê vexwe. Her wiha çalakiya greva birçîbûnê ya li Wargeha Penaberan a Mexmûrê jî li dar e. Çalakiya endama Meclîsa Îştarê Fadîla Tuk jî di roja 38 de bi biryardariyeke xurt dewam dike. Îro koma 25emîn çalakî dewr girt. Li navçeya Kelarê a Germiyanê jî îro mamosteyê beşa werzîşê Serdar Meleh jî dest bi greva birçîbûnê ya hefteyekê kir. Ocalan کورد بێ و ئەگەر هەر لە هەر نەتەوەیەکی تر بوایە من باوەڕی تەواوم بەوە بوو کە ئێستە بە تەواوەتی پشتیوانی لێ بکەم چونکە لە چوارچێوەی دۆخێکی ئینسانییە کارەکە ئەو سەرکردەیە و هەر بۆیە بۆ پشتیوانی ئەو هاوڕێیانەشمان لە. Çalakiyên greva birçîbûnê yên ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Ocalan dest pê kirine bi biryardariyeke xurt dewam dikin. Çalakger Yüksel Koç anî ziman ku divê her kes bi ruhê seferberiyê tevî meş û mitînga 27 Sibatê li Brukselê were lidarxistin bibin. Her wiha nobeda ji Ocalan re azadiya ku di hefteya 349 de ye jî bi komeke nû dewam dike. Ev 72 roj in 14 Kurdistanî li Strasbourga Fransayê di gerava birçîbûnê ya bêdawî û bêdorveger de ne û li ber xwe didin. Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk a Kurdistaniyên li Ewropayê, KCDK Ewropa, Yoksel Koç, bang li her kesî kir ku bi ruhê seferberiyê tevlî meş û mitînga ku 27 Sibatê li Brukselê û di diyê Adarê li Kolon ê Almanyayê were lidarxistin bibin. Koç destnîşan kir ku eger şehadet çêbibe rejîma Erdogan û saziyên mafên mirovan ên bêdeng berpirsyar in. Eger em jî naxwazin tiştekî neyînî rû bide divê her kes têkoşînê mezin bike. CPT, Ser wê jî her kesî re em dibêjin gere rahê seferberiyê kar bikin tevî van çalakiya bibin. Bi heman armancê çalakiya Îmam Şîş a li Galar a Brîtanyayê jî di roja 72 yan de ye. Gelek şoreşger û demokratîkên Galarî destek dan Şîş û gotin, Parastina Ocalan parastina şoreşa Rojava ye, bêyî azadiya Ocalan jî aştî pêk nayê. Her wiha çalakiya Mustafa Tuzak li Duisburg û Yusuf Îba li bajarê Toronto yê Kanadayê roja 45 an, Şivan Ağoğlu û Sultan Yigit li paytexta Avusturya Viyanayê roja 25 an, Şiyar Xelîl li bajarê Nuremberg ê Almanyayê roja 30, Omer Bagdur û Cemal Kobanî jî li Kassel ê Almanyayê di roja 29 an de didome. Nobeta ji Ocalan re azadî jî di hefteya 349 an de ye, bi komeke nû ji aliyê welatiyên ji bajarê Basel ê Swîsreyê ve didome. Çalakgeran bêdengiya CPT a li dijî tecrîdê şermezar kirin û bang li her kesî kirin ku çalakiyên xwe zêde bikin. Li aliyekî din aktîvîsta Îngilîzî a li Skoçayayê Saray Julien ku gelek caran serdana berxwedênê li Strasbourgê kiriye, derbarê çalakiyê de axivî û ev tişt anî ziman, Bêdengiya hêzên Ewropayê ya li hemberî rewşa çalakgeran a krîtîk helwesteke xapînok e. Bi faşîzmê re danûstandin nabe lê belê têkoşîn dibe. Kurdistaniyên herêma Saratov a Rûsyayê jî bi meşekê tecrîda li Îmraliyê şermezar kirin û berxwedêrên grevên birçîbûnê silav kirin û diyar kirin ku bêdengiya rêxistinên navneteweyî cihê şermê ye. Hevseroka Tev-Demê ya Kobanê Ayşe Efendî diyar kir ku jin wê bi ruhê Leyla Guven, Avesta û Barînan komploya li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê têk bibin. Çalakiyê ku niha. Hevseroka Tev-Demê a Kobanê Ayşe Efendî têkildarê tecrîda girankirî ya li dijî Rêber Ocalan û berxwedêrên di greva birçîbûnê de ji bo rakirina tecrîdê ji Ajansa Firatê re axivî. Ayşe Efendî berxwedêrên greva birçîbûnê ku li dijî tecrîdkirina Rêber Ocalan bi pêşengtiya Leyla Guven di çalakiya greva birçîbûnê de ne, silav kir. Hevalên çalakvan rihê xwe didine ber şehadetê kêlî bi kêlî, deqe bi deqe, sanî bi sanî. Em wa hevalana bi dil û can silav dikin û em û hemêz dikin û ez tême çavê giyan. Em dibînine ku hîro dinya tevayî bê deng maye. Em vê dinyaya bê demîr, bê ûjdan em şermezar dikin. Yanî eybeke, şerbeke pir e mezin e, rûreşiyake li hamberî seroketî û li hambera çalakvanan û li hamberî gelê Kurd ku gelê Kurd nêzî 7-8 sal ne ne şev û roj û germ û serma ji ber dinyayê tevayî re şer dike û heta niha ev dinya li hamber çalakvanan bê deng, bê çav, bê guh. Ev em jî va kesana şermezar dikin. Ayşe Efendî diyar kir ku jin wê bi rihê Leyla Guven, Avesta û Barînan komploya li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî têk bibe. Ev jî li ti dera nebûye. Di ti di ti dîrokê re derbas nebûye. Li ti cî nebûye ne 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 di hindirî televîzyonan de ne di filam eflaman re û ne di tarîxa Herb-il Alemiyê yekê bû ê didiyan bû gelek şoreş rabûn heta niha her kesek bi rihê xwe daneketî meydanê vexandinê li ser rihê xwe ji dinyayê re dixwaze ji bo silametiyê nû ji bo ne ji bo şer ji bo silametiyê dixwaze ye. Ayşe Efendî diyar kir ku Erdogan û çeteyên DAIŞ'ê li dijî nirxên mirovahiyê ne, lewma li ber projeya Rêber Ocalan radibin. Ev kesane ji ber projeyê xwe dijî. Rojava û pêkhatiyên ku li hîro li vê derê dijîn û dijî Kurdan projeyê xwe bi deh salan e li ser şixulîne, li ser biryar dane. Wê çawa Kurdan bihelînin. Ew êrişê ku li ser Efrînê hatine kirine di saetekê de 72 teyare, 77 teyare di saetekê de bi rengekî îmhaê hatine ser Kurdan. Ew muamera ku li serî seroketê hatî çêkirin, muamera li serî Efrînê hatî jî çêkirin ew parçak ji muamera seroketê ye. Parçak ji wê muamerê ye. Hevseroka Tevdemê a Kobanê Ayşe Efendî bang li Kurdan û pêkhateyên Bakurê Sûriyê û bi taybet li jinan kir ku berxwedana xwe xurtir bikin. Ew Cezîre re wê herêt hidûd û Iraqê re derkeve. Ev kesana ev biryara dabûn. Ne tenê Tirk bûn. Biryarê ku li ser Efrînê hatî girtin ne tenê Tirk bûn. Ku çawa biryar li ser seroketê hate girtin ku wê seroketî were îmhakirine, ew biryara jî li ser Efrînê hate girtin ku wê were îmhakirine. Tevayî dewletên ku ku proja wana ji bo seroketê hebû nefsil weqt carek. Şervanên Qesedê êdî pêngava xwe bi berbencamê ve dibin li milekê cih li çeteyên teng dikin û li aliyeke din jî sivîlan rizgar dikin do bi şev şervanan nêzî hezar sivîlên din jî rizgar kirin. Ev sivîlên ku piraniya wan malbatên çeteyan jênin behsa jinên êzdî yên ku li wir jiyan kirin û dibêjin bi darê zorê her tişt li wan dikirin. Nûçeganê me Hoşeng Hesen bi aweke berfirehî agahiyan parve dike. Dîsa qefil bi qefil ji dewleta xîlafetê derketin û berê xwe dan Sûriyeya Demokratîk. Heman cil li wan e, lê her yek xwedî çîrok û welatek cuda ye. Ev jin dibêje ez ji Rûsyayê me. Hevjînê wê çeteyeke DAIŞ'ê bû. Li Iraqê hat kuştin. Heta niha jî dibêje daiş baş e. Şerîeta DAIŞ'ê şerîeteke pir baş e. Ez vê şerîetê dixwazim, ti şerîeteke din naxwazim. Ava din jî dibêje daiş baş bû. Me pirsa hevjînê wê jê kir, bersiv jî wiha bû. Balafirê li mala ku em tê de bûn da û hevjînê min mir. Ti tişt bi min nehat. Balkêş e ku hemû li wir bûn û tiştek bi kesekî nehat, lê tenê hevjînê wê hat kuştin. Li kêleka wê jinê bi çend metreyan jinekê behsa jinên Êzîdî kir û got ew di rewşek gelek xerab de bûn. Gelek jinên Êzîdî li vir hene, li vir pir in. Ew bi darê zorê li vir dijîn, ne bi kêfa xwe ne. Ew di rewşeke pir xerab de ne. Bi giştî nêzî hezar kesî şeva sêşemê ji Baxozê derketin, lê hîn jî wekî wan gelek mane. Derketina xelkê ku bi piraniya xwe ji malbatê çeteyan e ji nava Baxozê didome. Îro jî dîsa hejmareke baş ji wê xelkê gihan herêmên di bin kontrola Qesedê de. Her çiqas dîsa jî xelk li wê derê mabin, her çiqas gelek gihiştibin vê derê, rastiyek di wê derê de heye ku dawiya DAIŞ'ê roj bi roj nêztir dibe. Şervanên Qesedê di operasyonên rizgarkirina sivîlan de du zarokên Êzdî yên din jî rizgar kirin. Zarokên Êzdî hovîtiya çeteyan ya li ser wan dikirin anîn ziman û diyar kirin ku hîna jî hêjmareke mezin ji zarokan li cem çeteyên DAIŞ'ê hatine girtin. Îro di saetên sibê de beşeke din a ji 2600 sivîlên ku ji aliyê şervanên Qesedê ve ji Baxozê hatin rizgarkirin, gihaştin Kampa Holê. Di nava kesên gihiştine Kampa Holê de du zarokên Êzîdî jî hene. Zarokê bi navê Mîlad yê 13 salî û Fewaz Îsmaîl Îbrahîm yê 13 salî her du jî ji Şengalê ne. Her du zarok di nava bi hezaran zarokan de ku ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve di êrîşên sê tebaxa 2014 de hatine revandin. Li gorî zarokan hîna hejmareke zarokên Êzîdî li gel DAIŞ'ê li Baxozê girtî ne. Ez û vî reviyan dema ku çeteyan xwarin dixwarin. Fewaz diyar kir ku gelek zarokên Êzîdî hê jî li cem çeteyên DAIŞ'ê girtî ne. Gelek zarokên din hin jî li gel çeteyan in lê nehatin. Zarokên Êzidî îsbat kirin ku hin jî zarokên Êzidî hene û navên van zarokan jî belge kirin. Zarokê bi navê Mîlad yê 13 salî ku ji Şengalê ye, tekez dike ku dema li cem DAIŞ'ê girtî bû, hemû cureyên îşkenceyê li wan dikirin. Me xistibûn zindanê û li me dixistin. Li gorî Rêveberiya Kampa Holê wê van zarokan radestî mala Êzîdiyan bikin da ku wan bişînin cem malbatê wan. Herî dawî zêdetirî 2000 koçberên din ji Baxozê gihiştibûn kampa Holê bi vê yekê hejmara li kampê geleke zêde bûye koçberên ku ji mirinê reviyane bi dirûtiya rêkxistinên alîkariyê yên navdewletî re rûbirû ne ji lewra banga alîkariyê dikin. Ev der kampa Holê ye. Ev kamp bi hejmara xwe weke bajarokekê xuya dike. Herî dawî bi hatina zêdeyê 2000 kesên din re hejmara kampê derket 51 hezarî. Kampa Holê ya ku bûye tekane stargeh ji koçberên Dêrazor û penaberên Iraqê re roj bi roj barê wê girantir dibe. Di nava van koçberan de 1800 kes ji malbatên çeteyên DAIŞ'ê yên biyanî hene. DAIŞ em perîşan kirin, mala me birin, nasnameya me birin, tiştek nehiştin. Em li vir bi cih kirin, rê de gelek alîkarî dan me, em spasiya wan dikin. DAIŞ nehişt em derkevin, me erebeyên xwe hiştin û em derketin. Li kêleka vê zulma çeteyan rewşa van koçberan zehmet e. Hejmara wan zêde ye lê belê desteka rêxistinên alîkariyê kêm e. Zarokên min di sermê de ne. Rêxistinên cîhanî em tenê axaftinê ji wan naxwazin, em pratîkê dixwazin. Em şîr û xwarinê ji bo zarokên xwe dixwazin. Hûn tenê bi nav rêxistinên mafê zarokan in. Rêveberiya Kampa Holê jî destnîşan dike ku têkildarî tedbîrên ewlekariyê ji bo koçberan ev agahî da. Pêkê derbasî aliyê îstiqbalê di aliyê emnî tê girtin, teftîş tê kirin, navê wa tê stendin, beyanat, nasnameyê wa tê stendin, dirin cem fewediyê navê xwe datînin û di xiradê xwe stîlam dikin. Hatina koçberan hîna jî dewam dike. Li gorî agahiyên ji Baxozê hîna sivîl li gel DAIŞ'ê asê ne. Ji lewra tê texmînkirin hejmara li vê kampê bêhtir bibe. Denîle Gîze û hevjînên xwe beriya çar salan ji Almanyayê berê xwe din Sûriyeyê li ser dirêjahiya çar salên ku Denîle li Sûriyeyê bû di bin navê şerê cîhadê de li cem çeteyên DAIŞ'ê dimîne. Niha û piştî têkçûna çeteyên DAIŞ'ê Denîle îdia dike ku çeteyên DAIŞ'ê berûva ji rastiya xwe bûn. Rêveberiya Xweser jî bang li welatên çeteyan dike ku çeteyên xwe werbigirin. Nûçegihana me Raperîn Elî jî li ser vê yekê bi awayeke berfireh ji me re nûçeyek amade kiriye, em lê temaşe bikin. Ev dîmen tê bîra her kesî. Di hişê mirov de ew fikir çêdibe ku heyama tarîtiyê bi dawî bû. Ne girîng e li kur e, lê ya girîng ku di dema ji destê DAIŞ'ê xilas bûn wisa kir. Lê belê ne her jinê jî heman hest jiya. Vaya vê jinê bi hezaran kîlometre qut kiriye û tevlî DAIŞ'ê bûye. Denîle Gîze û hevjînê xwe bi DAIŞ'ê bandor dibin û ji Almanya berê xwe didin wan. Berî çar salan korîdora van çeteyan Tirkiyê bû û piştre derbasî Sûriyê dibin. Jina 22 salî ya ku hevjînê wê li Hecînê hatiye kuştin, bi mabûna xwe bi DAIŞ'ê re. Li Dêrezorê û Reqa digere û qaş û şerê cîhadê dike. Dibêje DAIŞ ne Îslam e. Lê ne diyar e bê bi vê rastiya DAIŞ'ê razî bû ya na. La ana yurîd Îslam nam bes hêza DAIŞ hum leysa Îslam leysa Îslam. Min îslametî dixwast û ez tevlî DAIŞ'ê bûm. Ev DAIŞ'î ne îslam bûn. Ez difikirîm ku îslam in lê mixabin ne wisa bû. Erê rast e ez ji Almanya me hinekî bi îslamê dizanim lê bi rastî îslam cem wan tune ye. Eger ev jin bixwaze nexwaze DAIŞ têk diçe. Lewra tevî her du zarokên xwe deh saetan li ser lingan dimeşe û xwe radestî Qesedê dike. Çeteya Almanî tevî ku welatê wê gotiye wê û ragirên wê li Sûriyê û Iraqê darizînin, dîsa jî banga hikûmeta xwe dike. Ez dixwazim biçim Almanya lê ez nizanim dê ka Almanya min bibe cem xwe yan na. Dixwazim vegerim welatê xwe, nizanim dê çi hukmî bidin min û çawa werim darizandin. Bila min ji vir bibin, amade me cezayê xwe bixwim. Bêtirî hezar çeteyên biyanî li bakurê Sûriyê girtî ne. Eger malbatên wan jî li ser zêde bibe, pênc hezarî derbas dike. Rêveberiya Xweser jî êdî hişyariyê dide cîhanê. Mabûna van çeteyan xeteriyeke mezin e. Ema em bi giştî di Sûrî dibêjin û heta di meseleyê di Iraq de jî de belkî hîn di hêlê zihniyetê de û di hêlê siyasî de û di hêlê civakî de DAIŞ nehatî şikenandin herî wê mentiqe pir êşê jî bikişîne. Çîroka van çeteyan hindekî xerîb e. Berî çar heta pênc salan bi bawerî bi hezaran kîlometre qut kirine û tevlî DAIŞ'ê bûne. Niha jî û di dema têkçûna DAIŞ'ê de dibêjin em poşman bûne, DAIŞ ne Îslam dimeşand. Kirinên dewleta Tirkiya dagirker li Efrînê her rojê zêdetir dibin vê carê jî bazirganiya heyberên hejbir ji bo revandina şêniyan didin meşandin. Malpera çalakvanên Efrînê ragihand ku çeteyên dewleta Tirkiya dagirker şêniyê bi navê Şêx Mûs Hisên Bekir û Mistefa Şewqê Bilal ji gundê Meydan Ekbesê navçeya Racoyê revandin. Li gorî agahiyan çeteyan ew îşkence kirin û bi sûcê bazirganiya hişberan ew radestî polîsên leşkerî kirin. Çavkaniyên diyar kirin ku her du kes birine qewşa beşa li dijî heybirên hişbir û ku li bajarê Ezazê ye. Heta niha ti agahî di derbarê rewşa wan de nehatine girtin. Li aliyeke din heman çavkaniyan ragandin ku çeteyên dewleta Tirk bi dehan darên zeytûnê li hinek zeviyên navçeya Cindirêsiyê jî birine. Di çarçoveya xebatên hilbijartina 31 Adarê de namzetên HDP'ê yên hevşaredariyan li nava dikandaran geriyan û buroyên hilbijartinê jî vekirin. Partiya Demokratîk a Gelan HDP li Erzirom û Qersê xebatên hilbijartinê dewam dikin. Namzetên HDP'ê yên hevşaredariyan bi coş û kelecaneke ji aliyê gel ve hatin pêşwazîkirin. Namzetên li Qersê hem li pirsgirêk û daxwazên dikandaran guhdar kirin û hem derbarê xebatên xwe de agahî dan. Li navçeya Xinûs a Tarsûsê ji namzetên HDP'ê bi coş û girseyê buroyên hilbijartinê vekirin. Namzetan diyar kirin ku ew ê li gorî daxwazên gel tev bigerin û bang li her kesê kirin ku sihûyekê Adarê de li sindoqên xwe xwedî derkevin. Her wiha Hevserokê Giştî yê HDP'ê yê berê Selahedîn Demîrtaş û Parlamenterê Colemêrgê yê berê Abdullah Zeydan ji gelê bajaroka Xirvatê re name şandin û bang kirin ku li dora namzetên hevşaredariya xwe kom bibin. Demîrtaş û Zeydan di namaya xwe de wiha dibêjin, Hilbijartina herêmî ya li pêşiya me ye wê me hemûyan kêfxweş bike. Em di wa baweriyê de ne ku hûn ê sekneke biromet nîşan bidin. Sêzdehemîn şandeya Dadgeha Asliye ya Cezê ya Amedê bi îdaya ku Erdogan kêm xistiye 18 meh ango salek û şeş meh ceza li Hevseroka Giştî ya HDP'a berê Fîgen Yuksekdag birî. Daneşîna doza Hevseroka Giştî ya HDP'a berê Fîgen Yuksekdag ku çarê mijdara 2016an de hate girtin û girtî tê darezandin, li sêzdehemîn şandeya Dadgeha Aslî ya Cezê ya Amedê hate dîtin. Fîgen Yuksekdag dema ku hatiye binçavkirin gotibû Erdoganê ku li ser rabirdûya wî ya siyasî gelek guman heye, ji ber vê gotinê Yuksekdag bi îdiaya ku Serokkomarê Tirkiyeyê kêm kiriye ceza jê hate birîn. Doza li Yuksekdag ya Dozgeha Esliyê ya Sêzdeyan ya Amedê hatiye dîtin, Yuksekdag bi rêya înternetê tevlî daneşînê bû. Li şûna wê parêzerên Yuksekdag amade bûn. Şandeya dadgehê li Yuksekdag salek û şeş meh ceza birî. Parêzerê Yuksekdag jî diyar kirin ti têkiliya biryarê bi hiqûqê re tune ye. Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê îro cara duyemîn bê yenekê civiyan. Di civînê de lijneya yasayî ya parlamentoyê hate hilbijartin. Di lijneyê de tu endameke Yekgirtûyê nehate erkdarkirin. Yekgirtûyê diyar kir ku PDK bi vê biryarê re dixwaze ji Yekgirtûyê tolê hilde. Her wiha Seroka Fraksiyona PDK'ê jî got mafê ti aliyekê nehatiye xwarin. Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê îro cara duyemîn bê YNK'ê civiya. Di civîna Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê ya îro de Lijneya Yasayî ya Parlamentoyê hate hilbijartin. Lê Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê ji lijneyê bê par hat hiştin. Serokê Fraksiyona Yekgirtû Şêrgo Cewdet li ser mijarê daxuyaniyek çapemeniyê da. Şêrgo Cewdet di daxuyaniya çapemeniyê de got, Nêzîkatiya îro ya Serokê Parlamentoyê li dijî me tûlhildan bû. Ji ber ku Yekgirtû biryara weke muxalefet bimîne daye, ji bo wê biryarek tûlhildanê bû. Cewdet diyar kir ku wê Yekgirtû girîngiyê nede Lijneya Yasayî ya Parlamentoyê, ji ber ku wana endamek ji bo lijneyê diyar kiribû, lê Serokê Parlamentoyê ev maf binpê kir. Her wiha Partiya Demokrat a Kurdistanê jî daxuyaniyek çapemeniyê da. Serokê Fraksiyona PDK'ê Umê Xoşnav di daxuyaniya çapemeniyê de bê ku nav bide bersiva Serokê Fraksiyona Yekgirtû da wiha got, Di dema diyarkirina Lijneya Yasayî ya Parlamentoyê de mafê tu aliyekî nehatiye xwarin. Xoşnav di dewamê de got, Em ê di rojên pêş de bi Yekîtiya Niştîmanî Kurdistanê re bicivin. Her wiha diyar kir ku ew ê YNK'ê tevlî civînan bikin. Doh jî berdevkê YNK'ê Letîf Şêx Omer li ser tevlîbûna wan ya ji bo parlamentoyê axivî û gotibû, YNK'ê di biryara nebeşdarbûna civîna parlamentoyê de bi israr e. Parêzerên doza kesên li Badênanê hatine binçavkirin raporek radestê Nûnertiya Neteweyên Yekbûyî ya li Iraqê û Konsolosxaneya Amerîkayê ya li Hewlêrê de kirin. Asayîşa PDK'ê piştî şoreşa Şêladizê ya li hemberî dagirkeriya dewleta Tirkiyê dest bi binçavkirinê kiribû. Bi giştî zêdetirî 80 kes hatibûn binçavkirin. Ji van kesan heta niha hîna şeş kes girtî ne. Di nava kesên girtî de rojnamevanek jî heye. Parêzerê kesên li herêma Badînanê hatine binçavkirin, raporek radestî Nûnertiya Neteweyên Yekbûyî ya li Iraqê û Konsolosxaneya Amerîkayê ya li Hewlêrê kirin. Di raporê de behsa rewşa kesên li herêma Badînanê hatine binçavkirin hatiye kirin. Her wiha beriya çend rojan Rêkxistina Xaça Sor ya Navneteweyî li Duhokê serdana rojnamevan Şêrwan Şêrwanî kiribû. Lê heya niha jî asayîşê nehêlaye parêzerên serdana kesên hatine girtin bike. Gerîlên HPG li navçeya Bazîd ya Agirê li dijî wesayîteke zirxî ya artêşa Tirk ya dagirker çalakiyek pêk anîn, di encamê de şeş leşkerên dewleta Tirk hate kuştin. Navenda Ragandin û Çapemeniyê ya HPG'ê têkildarî çalakiyê daxuyaniyek nivîskî weşand û ev agahî dan. 21 Sibatê gerîleyan li ser rêya gundê Zorava yê navçeya Bazîd a Agiriyê li dijî wesayîteke zirxiya bi tîpa Kobra ya artêşa dewleta Tirk ya dagirker çalakiyek sabotajê pêk anîn. Di encama çalakiyê de wesayîta zirxî ya bi tîpa Kobra hate teqandin û şeş leşkerên artêşa dagirker jî hatin kuştin. 25 Sibatê jî balafirên şer yên artêşa dewleta Tirk ya dagirker Girê Şehîd Şahîn û ê herêma Zê û Geliyê Ermûşê ya herêma Xaxurkê yên Herêmên Parastinê yên Medyayê bombebaran kirin. Ji ber bombebaranê zerar negihiştiye hêzên gerîlayan. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zerîf deyn her wiha dayîna îstifaya xwe piştrast kir, lê Serokkomarê Hesen Ruhanî ragihand ku ew îstifayê napejirîne li ser sedema îstifaya Zeraf jî Îran û gelek welatên cîhanê nêrînên pir cuda derdikevin, Amerîka û Îsraîlê jî li ser mijarê helwesta xwe nîşan dan. Gengeşiya piştî îstîfaya Wezîrê Karên Derve yê Îranê Mihemed Cewaz Zerîf yê 59 salî ku duh bi şev dayî dewam e. Piştî îstîfaya Zarîf li ser tevna civakî û di çapemeniya cîhanî de weke yek ji rojevên sereke derket pêş. Li gorî hinek aliyan, ji ber Zarîf li pêşiya peymana nukleerî a 2015 an a li Viyanna weke asteng tê dîtin û nêzbûna wî ya li gel welatên rojavayî dihat rexnekirin. Tê gotin yek ji sedemên îstîfaya Zarîf ev e. Lê li gorî hinek aliyên din, ji ber serdana serokê rejîma Sûrî Beşar el Esed a duh ji bo Îranê û neagahdarkirina Zarîf ev biryar derketiye. Ji rêveberiya serokkomariyê îstîfaya Zarîf hat piştrastkirin, lê serokkomar Hesen Rûhanî diyar kir ku ew ê îstîfayê qebûl neke û dibêje, Zarîf bi tenê namîne û em hemû wê li pişta wî bin. Li gorî daxuyaniya li ser malpera Instagram a hesabê serokkomariyê hatî gotin, Cewad Zerîf heta niha karê xwe bi wekî ustatî pêk aniye wê ji niha û pê de jî bi heman rengî bidomîne. Parlamentoya Îranê jî ji bo Zarîf li ser karê xwe bimîne ketiye nava hewldanan. Ajansa fermî ya Îranê IRNA di agahiyên xwe ya ku spartiye parlamenterekê de dibêje, bi piraniya îmzeyên parlamenteran di nameya ku ji Serokkomar Rûhanî re şandî daxwaza domandina erka Zarîf kirine. Cewad Zarîf roja Yekşemê di saetên şevê de li ser hesabê xwe yê tevna civakî îstîfaya xwe ragandibû. Zarîf di peyama xwe ya îstîfayê de wiha dibêje. Ji ber di dema erkê min ya wezîrtiya karên derve de kêmanî çêbû, lêborîna xwe dixwazim. Spasiya gelê Îranê û hikûmetê dikim. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamîn Netanyahu îstîfaya Zarîf bi kêfxweşî pêşwazî kir. Netanyahu di axaftina xwe ya li ser hesabê xwe yê Twîtterê de got. Zarîf çû. Ji ber me ew şandiye, ew bi şans e. Heta ez li vir bim, ez ê nehêlibim Îran bibe xwediyê çekên kîmyewî. Amerîkaya ku di demên dawiyê de di navbera we û Îranê de alozî xurt bûye jî li ser îstîfaya Zarîf daxuyaniyek da. Daxuyanî ji aliyê Wezîrên Karên Derve yê Amerîka Mike Pompeo hat. Pompeo, Rûhanî û Zarîf weke pêleyîstokeke dînî bi nav kir. Li Îranê biryara efûyê derket, ev biryar di nava xwe de 60,000 girtiyan dihewîne. Li gorî ajansa Faris Serokê Berjewendiyên Zindana Îranê ragihandiye ku bi boneya salvegera çilemîn a serkeftina şoreşa Îslamî biryara efûyê ya ji aliyê Murşîdê Bilind ve derketiye. Biryara efûyê 60,000 girtiyên zindanan di nava xwe de dihewîne. Di nava pêkanîna vê biryarê de heya niha 36 hezar girtî hatine berdan. Her wiha ceza li ser 24 hezarên din jî hatiye kêmkirin. Li Cezayirê hêrsa gel a li dijî namzetiya Abid Ezîz El Batfaqiye dewam dike. Îro xwendekarên gelek zanîngehan tevî astengiya hêzên ewlekariyê Xwepêşandanek li dar xistin. Li gelek zanîngehan li Cezayirê xwendekarên zanîngehan noqteyên ewlehiyê yên polîsan şikandin û çalakiyên li dijî namzetiya Bûtîfaliq jî li dar xistin. Hêzên ewlehiya Cezayirê çalakiya xwendekaran asteng kirin û gelek kes jî binçav kirin. Ji ber vê yekê xwendekaran çalakiya xwe di hundirê hewşa zanîngehê de li dar xistin. Ev çend roj in li gelek bajarên Cezayirê li dijî namzetiya Abid Ezîz Batufeleq a cara pêncan e ji bo serokatiyê dadikevin qadan û hêrsa xwe jî nîşan didin. Aloziya Venezuelayê her roja ku diçe kûrtir dibe Amerîka bi rêya ferzkirina cezayên nû li ser Nicolas Maduro hewl dide zextên xwe li ser wê dewam bike, artêşê ber vê yekê vekişîneke mezin jiyan dike. Her roj aloziya Vanzuelayê kûrtir dibe. Cîgirê Serokê Amerîkayê Mike Pence û Serokê Muxalefetê Juan Guaido li Kolombiyayê civiyan. Di civînê de li ser stratejiyeke nû karibin zextê bi her awayî li ser Nicolas Maduro bikin li hev kirin. Her wiha Pence îşaret bi ferzkirina cezayên nû li ser Venzuelayê kir. Di heman civînê de Koma Lime ya ku ji gelek welatên li dijî desthilatdariya Caracasê pêk tê, derbarê Venzuelayê de daxuyaniyek da. Li gorî daxuyaniyê, divê hikûmeta Venzuelayê veguhere hikûmeteke demokratîk û bêyî destwerdana leşkerî ev yek pêk were. Komê ji bo agahdarkirina Dadgeha Cezayên Navdewletî bi sûcên ku Maduro kirinên nebaş li dijî gelê xwe pêk tîne, biryar da. Koma Lema di daxuyaniya xwe de bang li hilbijartinên aştiyane kir û dîsa doza xwe ji bo vekişîna Maduro nû kir. Li aliyekî din, ajansên koçberiya Kolombiyayê ragihandin ku duh 156 leşker ji artêşa Vanzuelayê veqetiyan û derbasî sînorê Kolombiyayê bûn. Heman çavkaniyê diyar kir ku îro jî 11 leşkerên din derbas bûn. Ofîsa koçberiyê di daxuyaniyeke xwe de got. Hejmareke ji van leşkeran li gel malbatên xwe ji tirsa tolhildanê koçber bûn. Girêdayî heman mijarê ajansa AFP'ê ragihand ku li bajarê Kotoko yê sînorî pênc leşker bi cilên sivîl ku pira Sîmon Bolîvar derbas dikirin hatin dîtin. Balafirên Hindistanê li kampa perwerdeyê ya Ceyş el Mihemed a li Balûkatê dan di encamê de 300 çekdar hatin kuştin. Wezareta Karê Derve ya Hindistanê ragihand ku îro wan derbeyeke li dijî kampa perwerdekirinê ya Ceyş el Mihemed a li Balûkatê ya Pakistanê pêk anîn. Di encamê de 300 çekdar hatine kuştin. Wezaretê got ev kom ji mezintirîn komên çekdar ên çalak e li Kaşmîrê ye. Ev kom dihate amadekirin ji bo êrişên xwekujê li Hindistanê pêk bînin. Wezaretê diyar kir ku armanca wan ji vê derbê parastina jiyana sivîlan e. Li gorî hikûmeta Pakistanê balafirên Hindê xetên çavdêriyê yên esmanî yên Pakistanê derbas kirin lê balafirên wan karibûn wan bi paş ve vegerînin. Wezareta Karên Derve ya Pakistanê Şah Mehmûd Qureyşî jî ragihand ku hêzên leşkerî amade ne ji bo parastina xaka welat bikin. Her wiha Komîteya Ewlehiya Nîştimanî ya Pakistanî nerazîbûna xwe li ser êrişa Hindistanê nîşan da û teqeziya bersiva êrişê da. Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokê Koreya Bakur Kim Jong Un bi armanca ku hevdîtinekê pêk bînin gihiştin Vietnamê. Piştî hevdîtina yekemîn ya beriya heşt mehan li Sîngapûrê, ev hevdîtin di navbera Serokê Amerîka û Koreya Bakur de weke cara duyemîn pêk tê. Mijarên serekê yên vê hevdîtinê jî wê bi bakişandina têkiliyên di navbera her du welatan de be. Li gorî agahiyên wê Trump serdana xwe roja pêncşemê bi dawî bike. Bi nêzîkbûna heştê Adarê Roja Jinan ya Cîhanî çalakî zêde dibin di vê çarçoveyê de Rêveberiya Jinan ya Reqayê li gundewarên Rojhilatê Reqayê semînerek da, her wiha li Dêrêkê rêkxistinên civakî û yên jinan dest bi pêngava paqijkirinê kirin. Rêveberiya Jinan a Reqayê ji bo danasîna heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanî li bajarokê Cedîdat semînerek da. Semîner bi slogana Heger jin azad be civak azad e, jina bi rêxistinkirî xweşikbûna jiyanê ye hat dayîn. Jinên gundewarên Rojhilatê Reqayê, endamên saziyên herêmê û komînan tevlî semînerê bûn. Di semînerê de li ser navê Rêveberiya Jinan a Reqayê axaftin hatin kirin. Kesên axivîn destnîşan kirin ku Roja Jinan a Cîhanî ji bo destkeftiyên jinan di hemû aliyên jiyanê de tê lidarxistin û wiha gotin, Jinên herî zêde li cîhanê ku di şoreşê de destkeftî bi dest xistine jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Bi heman armancê rêxistinên civakî û yên jinan vê sibehê li bajarê Dêrikê dest bi pêngava paqijkirinê kir. Pêngav ji aliyê Meclisa Navçeya Dêrikê û Buroya Jinan a li Şaredariya Gel a Dêrikê bi beşdariya mamoste û xwendekaran ve hate destpêkirin. Pêngav ji bazara navendî û kolanên sereke û yên ne sereke hate destpêkirin. Berî ku pêngav were destpêkirin, endama Buroyê ya Nivîsgeha Parastina Ekolojiyê ya Şaredariya Gel Şîlan Mihemed axivî û wiha got, Ji bo em parastina paqijiya bajarê xwe bikin, me îro pêngava paqijkirina kolanên bajêr di çarçoveya rêza çalakiyên heştê Adarê de dest pê kir. Şîlan bang li her kesî kir ku parastina paqijiya bajarê xwe bikin. Pêngava paqijkirinê dê heta heştê Adarê dewam bike. Artêşa dewleta Tirkiya dagirker li ber sinorê gundewarê Serêkaniyê komkujî pêk anî, çar kes mirin û pênc jî birîndar bûn. Di roja 98 de Nasir Yaz rakirin nexweşxaneyê, yekê adarê girtiyên ji doza PKK û PAŞK'ê yên li Tirkiyeyê wê dest bi greva birçîbûnê bikin. Zarokên Êzdî yên hatine rizgarkirin diyar kirin ku hîna gelek zarokên Êzdî di destê DAIŞ'ê de ne. Gerîleyên HPG'ê li navçeya Bazîdê çalakî pêk anîn û şeş leşkerên dewleta Tirkiya dagirker hatin kuştin. Serokkomarê Îranê Hesen Rohanî ragihand ku ew îstifaya Mihemed Cewad Zarîf napejirîne. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên da nêvarî li vir bi dawî dibin û em dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.